Di hilbijartinên xwecihî û encûmenên întegrasyonê yên herêma Nordrhein-Westfalenê de gelek Kurdan serkeftin bi dest xist û hejmareke zêde ya dengan jî qezenc kirin. Yek ji wan Yasîn Kut e. Nêzîkî 30 salin di civak û siyaseta Almanyayê de çalak e. Ji sala 2023 ve ew endamê rêveberiya Partiya Sosyal Demokrat ya bajarê Lüdenscheidê ye. Di hilbijartinên xwecihî de Yasîn Kut nêzîkî ji sedî 32 deng anîn û wek yekem li bajarê xwe derket. Ew ji rûda wê re behsa sedema vê yekê dike. Sedemê wê serkeftinê ewil divê merov hebe. Yani tu bixwe divî tiştî aktif be. Ev sedemek jî a didwar jî divê tiştak weqatê gavadî jî bigot tu li vir bijî tiştak li vir dimeşi te alaqa dike. Tamamê jiyanê te alaqa dike. Em wek însanê li vir dijîn û xwedî vî heqînê ge em karin her ser sindoqa em dengê xwe bidin, ge em dengê xwe bidin wana ge em jî karibin bêtir xurtir bibin. û ge em nerin dengê xwe nedin wê ev partiyê nijadperest ji sedî sed wê hewl wek niha biqewet bin. Endama parlamentoya herêma Rû. Peyman Hesen ji Rojavayê Kurdistanê ye û ji 6 saliya xwe ve li Almanyayê dijî. Berî 2 sal û nîvan navendeke perwerdeyî li bajarê heye nivekir û di heman demê de jî bû endama Partiya Sosyal Demokrat. Partiya wê di hilbijartinan de 29 kursî di parlamentoyê de wergirtin û tê de bû partiya yekem. Dwa 29 kursiya de êgo em serketin di Kurd nave hene hem ezim û hem xortekî dî jî ciwan e û em bixwe ez ser xwe bêjim ez gelekî kurdîtiya xwe vekirê daîme û ez dixwazim Kurda pêş bixim ez dixwazim navê Kurda pêş bixim ez dixwazim ji siyasetkarên li Almanya bidim pêşkirin û bidim naskirin jî gelek Kurd hene dixwazin kar bikin û dixwazin hem miletê xwe jî û miletê Almana jî pêş bixin dixwazin tişteke baş bikin li Almanya. Peymana 30 salî dixwaze ji nifşê nû yê Kurdên diasporayê re bibêje ku ew jî tev li partiyên Almanan bibin û guhertinekê durust bikin. Çi kesê ê li vê derê kar bike jêhatî bê û bixwaze dengê xwe derxê Alman gelek piştkiriya we dikin. Yani Alman jî dibînin ev insanekî gelekî dixebitê û gelekî xwe teebênî kêfa we gelekê tê û piştkiriyayekê dikin û em ka Kurd ku bêtir ciwan bikevnî de ez ê gelekî xweş bim em karin gelek tişta ji Kurda re bikin û hem navê Kurda jî bi şekilekî xweş û bi şekilekî ûlo ku miletekî ji xwe behwer bin ê derkeve. Ji bilî Yasîn Kut û Peyman Hesen ku di hilbijartinên xwecihî de bi ser ketin, hejmarek ji berbijêrên lîsteyên Kurdan di encûmenên întegrasyonê de jî kursî qezenc kirin, bi taybet lîsteyên hevbeş ên pir neteweyî. Encamên hilbijartinên xwecihî û yên encûmenên întegrasyonê diyar dikin ku êdî tevlîbûna Kurdan di siyaseta Almanyayê de zêdetir dibe. Serkeftina berbiçav li bawan namzedên Kurd e yên ku di nav partiyên Alman de çalakin. Di van 5 salên bê de dê bikaribin bandorekê li civak û siyaseta Almanyayê bikin. Meydost Rûdaw, Almanya.